Leyla Solî Şindî jineke Kurda herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Hem hunermend e hem jî şanoger e. Ev şeş sal in li Almanya dijî, grûpek jî ava kiriye. Ew grûp çi dike? Alîkariya jinên Efrînê dike. Leyla ji bilî karê hunerî û xêrxwazî karê marketing jî dike. Ev du sal in karmenda kompanya Meta ya Facebookê ye. Ew li gel hejmarek jin alîkariyên madî jî kom dikin û ji jinên Efrînê re dişînin ku li Efrînê dimînin û derfetê wan ne baş in, alîkariya wan jinan dikin. Heta niha alîkarî ji bêhtirî 100 jinan re kirine ku li Efrînê ne û di rewşeke ne baş de ne. I ooze out all the salty waters I fail to cry. Silav, navê min Leyla Solî Şendî, temenê min 28, xelkê Efrîn im, dayik im ji bo du mindal, hunermend im, feminist, tans dikim, lîstikvan im li şano. Enca şeş salî min ewa li Elmanya me û bi taybet li Berlîn, belam gelek îşî şano min kirdiye. Li Volksbühne sê sal li wên der şano min hebû. CDHK Zurich enca hendek li Swêdiş li wên der jî min kird. Bi derdek digrî, bi derdek. Îşî marketing jî dikim li gel Kurdish Film Festival li Berlîn li wên de marketing îşim kird. Enca êsta jî li Facebook Berlin Account Manager Marketing Pro îş dikim. Zadey çêjêkim, zadey çêjêkim.